Di dema berbijarê Wezareta Derve Sînator Rex Tillerson ji bo piştrast-kirinê hat lêpirsînkirin kanê çawan dê rê li hemberwan alîkariyan hê digirtin yên ku Amerîka dişîne ji aliyên welatên gendel ve nehên dizîn û winda kirin. Dema got em li ser rêyaşandina alîkariya bin bo welatekî got em dizanin risk tê de heye. Wê çaxê em dikarin bo gihandina wan alîkariya çi bikin? Wiha dixwaye ku karê pêşiyê îdara Trump serokê hilbijartî bike, serrastkirina alîkariyan ji bo welatan ku mafê milkiyet û serweriya yasayê û ji navbirina gendeliyê peyrew dikin. Di asteke zêde de alîkariyên ji derve ji aliyên welatên Rojava wek Amerîka û welatên hevkarî û geşepêdanê hatin dayîn, lêldawiyê ew tenê bûne alîkar di mayîna rejîmên gendel de. Curên bernameyên taybet yên ku cihê dilgiraniya oldarên konservatîfin, yên ku dîsan heman nizîke li hemberî pêdaçûnekê rûpirî bibin li qesra spî Kongres û Senatê da ku niha li jêr kontrola komariyan dane. Ya rast metirsî hene bi taybet di warê rêkopêkirina malbat û saxlemiya zarokbûnê de, her wiha di warê xweparastin û çareserkirina ji vîrusa AIDS. Li gorî Wezîrê Derveyê ku niha karê wî bidawî bê, Amerîka bu vê salê pêdivî mezextinek zêdetir ji 4 bilyon dolaran heye. Cûnkerî Marshall planek taybet heye heta ku bikarin wan kesan perwerde bikin yên ku li jêr bandûra mejî şoştin û xeteriya îslamên tundrê dane. Nîzîkî milyar û nîv zarokên dibin 15 salî de hene û hîn li cîhanê 400 milyon naçên xwendingehê û ev ji bo me pirsgirêkek mezin e. Di dema îdareyên berî nihada dîplomasî û geşepêdanên ji bo alîkariya ji derve biriya hevkariyeka baş ya her du partiyan pêk dihat. Dîplomatên Emerîkî gejbînin ku îdara nû jî dê heman alîkariyan ji bo derve berdewam bikin, yên ku dê ji bo berjewendî û ewlekarî û aboriya Amerîka din rixdar bin.